Ez dibêjim em Iraq dîsa negê de weka hêzên Iraqê hatîne dibêjne ma YBŞ û Asayîş ew dibêjne ma ev kedeke mezin me dabû me heta nekê me ava kirin me şehîd dan me xwin rijand dibêjne ma van hema bine layekî û em ê bine hêza we. Ew wextê 3 8 2014 ev sinetê anîn hemû heke hingê pa hingê Iraq ne dewlet bû wextê ev fermane hatî serê me hezara keçik û jinên me kene destê DAIŞ qey ev di babê wan sinetê wan hingê nebû ka hingê me nedîtin. Hingê me nedîtin em hemû hat negirtin em hemû hat neqetilkirin em me ve hatin hevala em xelas kirin keçik û jinên me hezara ji destê wan derê xistin şehîd dan niho dibêjne me vê hemû bine layekê ew te'b û zehmeta me dîtî hemû bigine tune em ê vê ca heçî gava me ev qebûl kirin rojeke dî tirê fermanek bê wê dîsanekê biçin û hingê jî elaqetekî xwe jê nayînin ez dibêjim rast e hikûmeta me ya bila nekê de heke hikûmeta me ya hidûd biparêzin vaha hezara DAIŞ wî ketiya Vê dere hede naçim dê bila wî DAIŞ'î derê xin di rojê dî derê heke Iraq hat ew ew erebê cînarên me bûn li van dera hemû hebûn wan ereban qetil kirin di rojê dî derê çi hat heval derketin ew ereb jî kê vegerine cihê xwe wê hêza Iraqê wê qebûl bike ew vegerine cihê xwe em ti carî vî tiştê qebûl nakin. Ez dibêjim em çi tişt çê bibe em li pêş te asayîşa xwe ne û hêzê xwe ne em Çi carê pişta wan bernadin. Em weke hêzê YBŞ û YCŞ û Asayîş em çi cara pişta civaka xwe bernadin, civaka me jî pişta me ye û em ê heta dimahîk dilopa xwînê em ê şer bikin. Me divê ta heke ev şer bikin, ne li nêv mindeqên me de şer bikin. Eke divê ne şer, bila çin hudûd şer bikin, me navê ta têr li şe'bê me bê, em wek ciwanêd êzdî me hatîne vê derê. Ji ber emanet û ew çêbê Şingal de me navê şer û ew li nêv mendeqa de çêbê. A. Ji ber cêş bê çi tişt bê me navê şerekî li nav mendeqên me de çêke. Ew şer bila li hidûd bikine şer ne mendeqa de ji ber medenya medenyek birîndar bê yek bête kuştin yek lî napirsê. Ji ber wê kê em dibîjin me navêt kes li vir de bike şer nêv mendeqeyên me de nêv gundên me de ew bila çine hidûd bikine şer. Dereka vala yekî medenîtî nebê bikine şer. Temam ez supasiya qenatê we Ji bo çi ji bo çi şer dike? Mesela artêşa Iraqê ji bo çi hatiye? Çima dixwaze şer derxîne? Xwedê ez niza ji ber çi şer dikin. Bes ez zanim me divê te ne li vê dirê şer bikin, çi ne hudûd şer bikin. Artêşa Iraqê dibêje em asayîşa Êzidxanê qebûl nakin. Gerek Êzidxan asayîşa Êzidxanê la bibin. Hûn ji bo nayê çi dibêjin? Em dibêjin asayîşê Êzidxan hate hîmaya me bike û me biparêzê. Asayîş ne Irhab a û ne DAIŞ a. Ew çaxê sayîş hatî DAIŞ de rêxistê ji vê dirê wan Şingal parêz. Pêşmerga baz dan. Ew qina çoba digot kûy de çin wan digot çine Zaxo. Ew ne Zaxo gundê me ye û ne dereka me ye û ne dewleta me ye. Me divê de li Şingal bibin biparêzin. Me navê her roj şer û meşakila ji me re çêbikin û ji me şe'b re.